Bilyonerê 66 salî roja Duşemê li berdem dadwer rawesta li dadgeha New York û got ku ew ne tawanbar e bi damezrandina tora seksî ku tê de keçên jêr 18 salî bi kar tanîn. Epstein di sala 2002 de û 2005 de keçên zarok tanîn malên xwe li New York û Florida û pare didan wan beramber seks. The underage girls were initially Ev keçên jêr 18 salî yan zarok diçûne mala Epstein ji bo mesajê bo bikin û piraniya dema ew bi rûtî mesaj dikirin. Piştre ev mesaj ji sinûr derket dibûne kirdarên seksî. Epstein ku piraniya hevalên wî kesin dewlemend û bihêzin wekû Serokê Amerîka Donald Trump di sala 2008 de li Florida cezaya 13 mehên zindanê jê re hat birîn piştî keçeka 16 salî bi navê Michelle Licata gilî li wî kir. He kept saying you got like Wî her digot wow tu pir ciwan û seksî yî. Ji bo min ev yek pir nexweş bû. this and it was making me feel really uncomfortable. Wezîrê Kariyê Amerîka Alexander Acosta yê ku wê çaxê li Florida parêzerê Epstein bû, alîkariya Epstein kir û rêkeftinek pêkanîn tê de dihêle Epstein her roj ji zindanê derkeve û here karê xwe. Lê ew wekû cezakarekî cinsî hatibû tomarkirin. Karmendê FBI Bill Sweeney got ku FBI pişû nade û ku ew ê berdewam kar bikin ta ku kesin wekû Epstein têxin zindanê de. Parêzerê Epstein çi şirove nedan roja Duşemê û Epstein wê di zindanê de bimîne ta 15 meha heft. Lê dozger daxwaz dikin ku rê nedin Epstein ji welat derkeve.